Di civatê de em li ser gelek xala sekinîn. Wehwa xala esasî cem me ev danistandina çêdibê ev hîwar kurdî kurdî ku çêdibê nav me Encûmena Wetanî Kurdî de û tev devê de. Me weke Encûmena Wetanî Kurdî ya bajarê Dêrikê me ev hîwara ha nirxandina wê bi gelekî bi erênî me dît. Û em daîmen wek Meclis Wetanî Kurdî meşrû'ê me û nêrîna me ya siyasî destê me dirêj e ji yekrêziya û helwesta kurdî re û hêviya me xurt e ku ev hîwara kurdî bi ser bikeve û keve xizmeta qediya miletê me de û serketina mafê me û pêşeroja Sûriye, Sûriyekî îtîhadî, federalî, ferahizbî ku cihê hemî kesî tê de hebe û hiqûqê hemî pêkhatiyê di hundirê Sûriye de, destûra nuh de pêk were û ser serê wê teban mafê miletê me Kurd Sûriyê de wek qediya erd û milet tesbît bibe di destûra Sûrî de gor mewasîq û uhdê dewlî pêşeroja Sûriyê de.